Niha jî birêz Bedir Mela Reşîd, Rêveberê Navenda Raman ya Lêkolînan mêvanê min e. Berêz Bedir dema te baş be, spas ji bo beşdarbûna te. Tirkiye çi ji Swêd dixwaze, Swêd jî çi ji Tirkiye dixwaze? Baş bû, spas dikim bo vê derfeta ku da min. Bi rastî wek em dizanin û wek rapora we jî da xuyakirin ji destpêka şerê ê Rûsyayê bi ser Okranyayê ve helwesta ava welatê ê Skandinavî hebû bi taybetî yanî ji xwe ev yek mane ji derve NATO Finlanda û Swêdê gitevî NATO bibin ji bo parastina xwe ji metirsiyê ji ê Rûsya wana bikin. Ev han jî bû di alîkî di Tirkiye gelek cara hebû rexnê wêna li ser va welata taybetî hebû li ser mesela karê ê gelekî kifşî ê Partiya Karkerê Kurdistanê pkk li wê dekê û hinek rêxistinê ê opozisyona Tirkiyê nîdinî li wê dekê bi cî bûne. Ev han daxwaziyê wek yanî daxwaziyek va her du welata heyî tevî NATO bibin daxwaziyek Tirkî jî heye. Ge yan pkk be yan jî hêzê ê bi ser wê nav girêdayî YPG û ê dibin jî warekî ew ewle li wê. Belê birêz birêz Bedel Bedir. Selam. Belê. Dengê Belê dengê te hinekî hate birîn niha vegeriye kerem ke. Wek em dizanin mesela ewleka yanî mesela a a li Swêdê û li Finlandayê eva ya gelekî wek dibê dest demokrasiya li wê dikê riyekî didi gelek terefa gi di wir de karê karê xwe bi rê ve bibin. Eva han jî Tirkî divê firseta han di bi kar anî dibê vê hûn vê vêna li pêşiya wa teng bikin heya ez jî qebûl bikim. Ê xuyayî jî ji bextê berî sê meha bi lihevkirinekî ewilî çêbû di nav va hersî welata de. Ana bi rê ve çin bêhtir gê qebûl bibe li gor daxuyaniya a a Serokê Tirkiyê gi dawiya vê mehê rûniştinik wa heyî û bawerî tê gi ew rûniştina di dawiya vê mehê çêbibe ê îmzakirina a lihevkirinekî bi temamî bibe. Belê. Birêz Bedir, tiştê ku te amaje pê kiriye û her em bêjin lihevtêgihiştin ya jî rêkeftinên Di navbera her du aliyan de hatine îmzekirin. Wê çawa pabendî, iltîzam bi van rêkeftinên xalên ku li hev kirine wê were kirin? Bi rastî ji xwe jî yekî ji zehmetiyê herî mezin in. Ji ber gem zanin welatê Skandinavî heya ana tiştê herî xwe pê serfiraz dikin mesela wanî yek jê a demokrasiyê yanî a demokrasiyê û eva han jî Gelek xelkê li wir dihatin xwestin ê gi navê wa belkî hatibûn dan gi wana dixwazin teslîmî Tirkiyê bikin gi xelkê ê welatiyê bûni welatiyê wir. Wextê gi bûbin welatiyê wir ev riya han riya destkirina wan ê Tirkiye wa ya gelekî zor in nikarin wana bidin. Ê xuya yê gi li vê dekê Nerînên wanî diçê bûnî yanî lihevkirin diçê bûnî belkî gi belkî ana kesekî hejmara ê gi wana teslîmî Tirkiyê bikin kêm bibe nema ew ê han li ser masê bin wek berê li ser tawlê bin bes di rojê pêşerojê de ê destekê xwenî gi didin ya riya gi vedikin ji hevala re gi li wir kar bikin ê piçekî tengtir bikin yanî ê vî alî dikaribin li hevdû bikin. Baş e. Ji yek ji daxwazên Tirkiyê birêz Bedir, nehiştina rêxistinên terorîstî wekû pkk, wekû Gulen yanî beriya demekê jî bêguman lihevkirinek çêbûbû lê Swêd pabendî bi vê xalê nekir. Niha jî hilbijartin li Swêdê çêbûne, partiyên nû hatine bûne deselatdar. Ev yek wê were bicîkirin yan na gelo? Yanî eva han bi cîkirina wê nayê belkî wek ana min got ê bi cî bibe partiyên nû hatine ketine ketine ser wek dibê desthilatdariyê û û bi gavên nû bi avêtin bi aliyê bi aliyê Tirkiyê bi jivayî gavên nû nî baş vekirî bi aliyê wê bi avêtine. Lê tiştek di jî heye yanî du tiştê sereke ne ne yek tenê yek se ê wek a bi ewilî min dest pê kir gi gelek ji va xelkê han welatiyê wir bûni welatiyê wir û ev nasnameya wir girtine evayayê gelekî zor bi ji wana re ez ne bawerim gavin gavin bi lez di wir dibavêjin. Tiştê di dua jî gi pişta Swêdê wana ana hinekî xurt dike gi Ukranya gavê xwe Bibore, Rûsya gavê xwe nî gi dixwest pêk bîne hemû plana xwe di hundirê Ukranya de heya ana. cih nekiriye. Evaya li gor rewşa a bêhtir a Ukranyayê jî bimîn yanî ew jî li ber çava bû wextê ku mero li vêna binare bê Rûsyayê heya çi qêsî karibe bêhtir li ber xwe bide di vî şerê han de ew jî Swêd û Fînlanda li gor vî şerê han jî xwe piçekî tewandina xwe kêm dikin û zêde dikin. Lê biryar ne a yanî biryara a di vê mesela a tevbûniya ba welata ji Ukranyayê re bigure ji NATOyê re ne biryara a va her sê welata tenê xwe yî yanî li vir Emrîka heye û serkêşiya NATO dike û di vê dema dawî de Emrîka dixwaze welatê Ewropa belkî tev têkevin bin şemsiya a NATOyê de mesela a parastina wêna û mesela baca wêna mesela nû rêxistin çêkekî nû şerekî ne şer bi xwe dijayetiya hev a bi Sînê re gidibe ê tîcarî yanî ev tiştê wilo ya a bi Rûsyayê re pêşerojê di tiştekî nû çêbibe dixwaze vana gişa bike girêkek yanî kutlekî li wir çêke û evayayê Amerîkayê li vê dekê li vir dextê bike ji bo xatirê ev rêkeftina han bi serî kevî yanî li gor baweriya min. Dawîn pirsyar birêz Bedir. Bi cîkirina vê xalê ev xalên ku me behs kirî nehiştina rêxistinên terorî wê çawa bandorê li ser rêveberiya PYD'ê ku PKK desthilatdar e wê çawa bandorê bike? Yanî bandoriya wê nî ana li ber çava xuya dike ew gelek hene berî çend mehekî jê li gor gitê bîra me eva ez ne şaş bim wek civînekî çêbû dûra ew civîna han xwe jê dan paşê Wezareta Karê Dervenî Swêdê bû got ne me çêkirî got ev hinek rêxistinê sivîl çêkirin ji xwe re ev tişt kirin. Yanî ew mesela a piştgiriya QSD'ê bê yan YPG'ê bê a li ber çava dibû li wê dekê bi gelekî ya a bi aliyê aborî bi li wir bi gidibe ê ewaya piçekî kêm bibe kêm bibe bes ez ne bawer im gavinî gelkî bi lez bên avêtin di vêna de ji ber di hundirê welatê Swêdê de û Finlandayê de Wek em dizanin yanî desthilatdarî di destê terefekî tenê bi xwe dinamîne û ji alîkî vî jî hilbijartinê wana di hilbijartin wek tu pêşeroja partiya gelkî diguherînin. Wextê ku gavin wilo yanî gelkî tund û tûj bên avêtin di meselê di van mesela de ew ne bi çavê yanî ew ne bi her du çava lê dinarin ji ber wextê mero bişopîne siyaseta wê dekê bi çavekî lê dinarin berjewendiyê xwe jî bi çavekî jî piçekî Nerîna a a nerîna wanî hilbijartina jî Gelek spas. Ew jî. Gelek spas ji bo birêz Bedir Mella Reşîd rêveberê Navenda Raman ya Lîkolînan gelek spas li ser beşdarbûna te.